Doktor Hemze. Li bajarê Mêrdînê semînerek taybet li dar ket bo zimanzanê Kurdê Deham Ebdulfetah. Him ji bo îmzekirina pirtûka wî ya dawî bi navê Destana Gilgamiş û hin jî ji bo xatir xwestinê ku ev serê çend sala li Qoserê dijî û niha vedigere bajarê xwe Amûdê. Nivîskar û sernivîserê Weşanxana Wardoz Bahoz Aran ev semîner bi rê ve bir û di derbarî Mamoste Deham re wisa dibêje. Sala 1942an de li gundê Belê li Amûdê ji dayik bûye û li parêzgeha Hesekê, Hesîçê, heta lîsê li wê derê maye, li wir xwendiye û dû re jî di Helebê zanîngehê de beşa ziman û wêjeya erebî xwendiye û wextê min jî bi xwe dest bi xebatên rêzimanî kir, min navê Kek Deham Ebdulfetahî min ji berê de bihîstiye. Xemxurekî vî zimanî ye û gelek pirtûkên wî hene. Hinek jê evên ku ez dizanim li ser mijarên rêzimanî hene yek jê kar di zimanê kurdî de, cînav di zimanê kurdî de, nav di zimanên kurdî de ku ji nav weşanên Enstîtuya Amedê derketibûn. Berhema Destana Gilgamiş ya Somerî yek ji çavkaniyên wêjeya cîhanî ye. Ji ber wê jî mamoste Deham xwest ku xelatî zimanê kurdî bike. Dastan bi rengekî û şêweyekî devkî û şêweyekî helbestî dihat gotin û ji nifşekî heta bi nifşekî. Mamoste Deham bi salan keda xwe daye zimanê kurdî û li ser xebitiye. Di bin baweriya wî bi erkê vî zimanî û girîngiya ziman û netewa kurd. Ji hêla Dîroka kurdî weke ku bi qasî ku ez zanim û bandora rola ziman di hebûna mileta de û nebûna mileta de roleke sereke ye. Ez dikarim ne bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî yan tirkî yan fa çi ziman be ez dikarim jiyana xwe berdewam bikim. Û gelek hene weke me û gelek li vê vî welatî hene. Nîvê kurda wilo ne. Bi zimanê xwe ji bîra kirin jiyana wan normal derbas. Lê ez wekû netewe, wekû gel, wekû kurd qet ez nikarim jiyana xwe berdewam bikim wekû kurd bêyî zimanê xwe. Ji ber vî hawî ez dibêjim gerekî her kurdek zimanê xwe bi xwêdana aniya xwe, bi xwîna xwe biparêze û xwe jî bi zimanê xwe biparêze. Gite zimanê xwe. Mamoste Deham niha xwe amade dike ji bo vegera Amûdê, piştî ku bandora xwe li ser gelek mirovan hişt. Bîranînên xweş di hişmendiya xemxurê zimanê kurdî de hiştiye. Deham Ebdulfetah yek ji zimanzan û em bêjin rewşenbîrekî kurd e, her wiha xemxurekî zimanê kurdî ye, çanda kurdî ye, edebiyata kurdî ye. Bê navber bi fedekariyeke zêde xebatên xwe li ser ziman, çand, kultur, kultura kurdan didomîne. Bingeha wî ye zimanê gelêrî, çanda gelêrî gelekî bihêz e. Ev xizmeta ku mamoste kiriye xizmeteka ku xizmeteke ku mirov nabe ji bîr bike. Çun gelekî temenê xwe daye ser vî karî û bi hûrgilî nivîsiye. Mamoste Deham sînorê cografî di nav Kurdan de qetand û derbas kir û zimanê Kurdî bi her kesî şêrîn kir û niha vedigere hêlîna xwe Amûdê. Ji bo qonaxekî nû ji kar û xebatên wî li ser ziman û wêjeya Kurdî.